Mihemed Gedro derbiderekî Efrînî ye li penageha Şehba dimîne. Ew salane bi qasî 100,000 şitlên daran diçîne. Gedroyê 48 salî li Efrînê xwedî şitilgeh bû. Sih sal di vî karî de borandiye û bi milyonan şitlên daran çandiye. Ev e pênc sal in jî ku li derbiderbûnê û tevî hemû zehmetiyan karê xwe di çandina şitlan de bi hêvî dewam dike ku şitilgeh li vir jî ava kiriye. Saet hefta de em avdanê dikin heta şeş nîva. Taban em ser taqa şemsiyê av didin ê pir. Ji ber ku mazot tune, ezmê mazotê li vir heye, hîsar ser me heye. Me dorê hemdiyata çandin, dorê fewakê me çandin, me çiçek çandin, me gîtiş çand bes ê esasî em diçînin zeytûnin bi hezara bi sedhezara em zeytûna diçînin. Gedroyek ji sedhezaran derbiderên Efrînî ye ku ji 2018 de di encama êrîşa Tirkiyê bi ser herêma wan de derbider bûye. Piraniya van derbideran li pênc kamp û çel gundên herêma Şehba di nava rewşeke ewlehî û jiyanî ya pir zehmet de dimînin. Di roja cîhanî ya penaberan de ku îsal di bin dirûşmeya Hêvî dûr ji cih û waran tê vejandin, Gedro nimûneyek e ku ew bi her şitlekê re hêviyekê diçîne û ji bo wî çandinî meraq e, bi taybet ya darên zeytûnê. Em cê hez dikin, em di nav de mezin bûne û em bi çandiniyê gende nasnamayê me girêdayî ye. Ê dudiyê jî mesderk rizq e, em jê fehm dikin ji çandiniyê, ji çandinê zeytûnê, hezkirinê zeytûnê. Yanî li vir tekra me ava kir bi sedhezara em diçînin. Tekra ê tirka hilkirî, wê çeta hilkirî em şûnê tekra darê zeytûnê a me ava dikin. Tenê çend kîlometran ji Efrînê dûr, Mihemed Gedro mîna hemû derbideran li benda roja vegera cihûwaran e. Da ku şitlên daran yên li penageha Şehba diçîne li deşt û çiyayên Efrînê mezin bibin. Bi vê umîdê çavekî wî li şitlan dinêre û yê din li asoya vegerê ye. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Penageha Şehba.